Li aliyekî din Hevserokê Rêxistina Mafê Mirovan a Efrînê Îbrahîm Şêxo derbarê astengiyên li pêşberî vegera koçberan axivî. Îbrahîm Şêxo diyar kir ku koçberên ku piştî salan berê xwe dane Efrînê li wir bi êdî bi talanê re rûbirû dimînin ango têne talankirin û got, Xwediyê malan di çadiran de ne, çete û erebên hawîrdor êdî di malê wan de asê mane û li hemberî derketina ji malên wan pereyan ji wan dixwazin. Rêkeftina 29 mehê çile ji bendê wê yek xalê sereke ino ji vegera koçberên Efrîn, Serê Kaniyê Girê Spî bû û piştî wê rêkeftinê lihevkirin û li ser erdê jî pêk anîn di mehê azara borî de dest bi wê vegera Efrînê xelkê Efrînê kirin û ji meha azarê hetanî meha şeşan hezêranê 8 kerwan ji Qamişlê bi rê ketin çûyîn Efrînê. Taban ji heft ji Qamişlê bû yek ji Kobanê bû. Hejmara xelkê vegeriyane 8720 malbet wek yê hatiye ragandin û yanî derdora 80,000 welatiyên Efrînê vegerîn ser cîh warê xwe. Ew grûpên çekdar malbetê wan heta niha di hundirê Efrîn de în hene, în neşiyane. Di malê we dimînin, xelkê me ji mecbûrtî derê cem mirovê xwe dimînê, hinek derin çadir dimînin, yanî ev jî pirsgirêkekî sereke ye. Yanî çi dikin ew kesê mane erebên hewirde piranî bermayên wê grûpên çekdarê girêdayî Tirkiyê ne. Yanî hew girêdayî Tirkiyê ne hêza wan e ji ber wê jî em inam nikare ser wan zext bike wan ji Efrînê derxînê ew ji malê Kurda derxînê nikare. Yanî piranî xelkê me malê xwe vegerandine mecbûrtî mane ya pere dane pere dane yanî 3000 dolar, 2000 dolar, 4000 dolar heta 10000 dolar û cina jî 50000 dolar jî dane. Yanî perê giran ya jî malê wan malê wan wêran kirin yanî wek berê vê dîmenek hat belav kirin li gundê Baflorê xwediyê wê nikanî 1700 dolar bida mala wî roxandin berdan erdê. Xwaza me bi zimanê xelkê Efrînê ye em dixwazin yek deng yek helwest xelkê me kanibin mafê xwe bixwazin dakefin qadê Efrînê xwe pîşandana çê bikin yanî bi tirsê navê malê van.